Grûpa Îrojiya dixemlîne ku di sala 2017 de yê 10 metirsiyên mezin tûşî cîhanê bibin. Ev grûp ku bingeha wê li bajarê New York ya Emrîka ye û li bajarên San Francisco, Lenden û Tokyo nivîsîngeh heye û her sal nirxandinekê ji bo metirsiyên cîhanê dike. Ji bo sala 2017 jî 10 metirsî destnîşan kiriye. Metirsiya yekem, Emrîkaya serbixwe ye. Ev sazî amaje bi wê kiriye ku ev bangeşeya Donald Trump, serokê hilbijartiyê Emerîka di pey navê Emrîkaya pêşeng dest pê kiriye. Bi wateya çêkirina Emerîka li jêr navê reçavkirina berjewendiyên van û xwe dûr ragirtin ji pirsên cîhanî dibe û bi vê ne jî metirsî li ser cîhanê çêdibe. Metirsiya duhem, zêdegaviya Çînê. Guhertina desthilat li welatê Çîn ku biryar e di verza payîza îsal de bête encamdan, paş 10 salan yan jî zêdetir di guhertinên siyasî û pêşveçûnên aborî yên vî welatî tê. Ji aliyekê Çîn dixwaze dirêjî bi geşkirina aboriya xwe bide û ji aliyê din ve jî dixwaze li hember siyasetên Trump, Tayvan û Korya Bakur raweste. Metirsiya sêhem, Angela Merkela lavaz e, li gor xemlandinên grûpa Îrojiya be li sala 2017 pêleka din ya metirsiyên siyasî bera xwe didene Ewropa. Alman ku di çareserkirina krîza aborî ya navçeya Euro de roleke mezin hebû, li sala 2017 jî cîhan gelek pêwîstî bi şêvermendekê heye. Lê ev grûp behsa vê dikin rola Angela Merkel wek berê namîne. Metirsiya çarem, teknolojî û rojhilata navîn. Hêzên tundrev bi rêka teknolojî endamên taze bo nav refên xwe radikêşin û bi vê rêkê xelkê tûj dikin êrişên terorîstî li dar bixin. Kurd, Şîe û Sunî li torên civakî bi avayek grûp ji hevdu vediqetin û her alî nêrînên gelek cuda hene. Metirsiya pêncim welatê Tirkiye. Ev sazî dibêje hewlên kudetaya Hezîrana Bihorî yê alozî li Tirkiyê çêbike, Erdogan jî ji bo bidestveînana desthilata dadwerî, mîdyayî û bazirganî yê dirêjî bi rewşa awirte li welatê xwe bide. Talimat mı verdiniz böyle bir şey? Metirsiya şeşim, Koryaya Bakur e. Yek ji nirxandinên grûpa Îroj ev ye ku sala 2017 sala serkeftinên Korya Bakur e. Bi awayekî ev welat programa mûşekî û atomiya xwe yê berfireh bike û çêdibe Pyongyang hindek kereste hebin da ku bişêtin 20 bombê atomî çêbike û ber bi teknolojiya pêşkeftî di şer de pêngavan bavêje û her vereng mûşeka balîstîka dûr avêj ku digehe ber avên Rojavayê Amerîka biceribîne. Metirsiya heftim, nebûna çaksazî. Grûpa navbirî dibêje, îsal berpirsên siyasiyên cîhanê ji warê aborî û geşkirinê xwe ji çaksaziyan dûr radigirin û ev e jî rê ji pêşkeftina welatan digire û derfetên nû ji bo veberhêneran çê nake û metirsiya mezin li pey xwe tîne. Metirsiya heştim, bankên navdewletî siyasî dibin, bankên navendî jî siyasî dibin û tê te çaverêkirin bo yekem car bankên navdewletî û navendî bikevine ber êrişên Amerîka, navçeya Euro û Brîtanya û ev yek jî metirsî li ser bazarên dinyayê çêdike. Metirsiya nehem, Efrîqaya Başûr e. Li sala 2017 krîza siyasiya Efrîqaya Başûr, aloziyê navbeyna Jacob Zuma û neyarên wî di nav û dervey Kongreya Netewiya Efrîqa zêde dibî û ev ê ne jî bandorek nerînî yê li ser aboriya vî welatî çêbike. Metirsiya dehem, Koçka Spî li dijî Silicon Valleyê radiweste. Li axiftinên Trump de wisa tête xuyakirin ku navbirî berhev e li dijî damezraveyên Amerîka rawestî û soza girêbestek baştir ji bo xelkê Amerîka de ye û bi vê ne jî damezrave û bankên mezin yên Amerîka yê li gor siyasetên Donald Trump birêve biçin û li ber hindê dihête xemlandin ku piraniya ew rêxravên ku Trump gazinde ji wan digirt paşvekêşiyê bikin. Xala berçava vê grûpê ev e ku vê saziyê krîza Sûriya, Daeş, teror û aloziyên navbera Rûsya û NATO ku li sala 2016 de di pêşengtiya bûyerên cîhanê de bû, niha mîna metirsiyên mezin ji bo sala 2017 nehejmartiye.